Dem û demsal tev ji bo berdawama xwezayînê. Dema ku demsal dizivirin, xweza xunû dike. Amedekariya rojên xweş dike. Ji bo pişkivina gul û nergîza, raperîna dar û pelçima, herkîna çem û rûbara carekê din xwe amade dike. Helbet mirovahî jî sûdê werdigre ji vê xweşiyê. Raperîna xwezayê di serî da mirovan şanaz dike. Xweşî û geşiya erd û esîman dilan xweş dike, ronî dike. Helbet ji bo xemilîna xwezayê şilî û şahî lazim e. Pêwîst e berf û baran van erda têr bike û bi bereketa xwe tije bike. Da ku ew ji mirovahiyê têr bike. Xweza li ser sazkirinekî ye. Yani em bêjin xweza sazî. Ev tişt wek organîzma ye. Yani xwezaya ku em tê de ne, fezaya ku em di nav de ne, hemû tişt têkilî bi hev re henin. û ev têkilî wek organîzmakî dixebite. Tabii ev ya gava tu lê mizetkî, organîzmakî de yek xesarkî hebe. Ew xesar xwe dide cûreyê dinanzî û li ser cûreyê dinanzî bandora xwe li ser tesîrê dike. Wek tê zanîn bi destwerdana sîstema kapîtalîst û kiryarên dewletan di demsalan de guhertin çêkiriye. Dîsa sazkirina bendav û santralên hîdroelektrîk hene. Ev rewş bandor li xwezayê dike û tê de guhertin çê dike. Sistema kapîtalîzmê li nav xwezayê gava nêrînekî çê dike wek erk lê mize dike li xwezayê. Digire bin tehekkuma xwe û li ser tehekkumê xebatê dike. Lê ev ya bi salan gava bi wî şekilî derbas be li ser me bandorekî neyênî datîne. Ev bandor jî li ser gelan, ser welatiyan bi rastî tiştekî xetere dide nîşandan. Em viya em li hinek ciyan wek tayfûnan dibînin. Hinek ciyan şilekî tune ye, em wî şekilî dibînin. Hinek ciyan dar û deviyên ku berê bi xwezaya xwe da hatine jiyandan ew hûn dibin diçin. Li ser dunyayê yê ku tesîra xwe datîne avên herekbarên du av henin. Em dibên Labrador û Golfî Stream. Yek sar e yek germ e. Îcare gaveha li ser karbonê fabrîkayên ewk zêde karbondioksît belav dikin. Ew li ser atmosfera dunyayê tesîrekî em bêjin tesîra serayê nîşan dide. Ew jî germahîkî yek du derece germahî dide çêkirin. Mesela yeme anaha li Amedê em vî şekilî zanin meha Hezîranê jî baran tê. Hindik tê lê baran tê. Carna tu mizetkî hişkeva ye. Baran nayê û li meha Hezîranê da tu mizetkî baran dest pê kir dîsa jî hat. Tulviya gava mêzetkî xweza nêzîkî mehkî nû du meh hatiye guhertin.
fakat nizani çavazib ke yani carna xu vek baranê nîşan dide carnan bi mehan baran nabarin ev zî li ser fîkiyê rehekê ku li bixwazayî dijîn li ser wî zî tesîra xwe dike li ser çandiniyê zî tesîra xwe dike li ser gel zî tesîra xwe dike organîzma hemû pêra bu şiklî dikevin bin tesîrê yani. Guhertina demsala ango germahiya global bandora herî mezin li ser çandiniyê kiriye. Gelo ev bandorek bi çi şekliye? Serokê Odeya Endezyarê Cotkariyê ya Amedê Samet Ucaman vê yekê bi berfirehî tîne ziman. Niha her fîkîkî, her rehekekî yek jiyandana wî ya xwezayî heye. Yani di şertê ku têda şert û mercê ku têda bijî her mehekî ayrî germahî dixwaze, ayrî şilekî dixwaze, van tiştan hemû em bi hev re dixwaze. Gava tu wî çandiniyê datinî di wî mehê de, di wî demsalê de ew tiştê ku bixwaze tunebe, germayî bixwaze germayî tunebe, av bixwaze baran tunebe, şîn nabe, dimre û ew fîkî tunkarî feydekî, surûdekî jê derxî yani. Helbet digel guhartina demsalan jî pêwîst e jiyan berdewam bike. Ji bo jiyanek xweş derbas bibe divê xweza bereketa xwe pêşkêş bike. Ji bo ku xweza comerdiya xwe nîşan bide jî pêwîst e zivistanek bi şilî û şahî be. Berf û baran bibare. Em ji bo herema me dibêjin goranê lokasyonan de gişt bin. Mesela tu Ekwatorê ew kevî cuda ye. Li Arabistanê cuda ye. Feqet yê herema me ji bo ku avzemî hebe divê gere berf hebe. û di wexta xwe de berf derbas bibe. û nêzîkî sê meha ew berf gere li ser axêzî hebe. Ji ber ku baran herekbar e. Yani baran gava dibare li ser axê diherike û diçe çeman xwedî dike. Lê rûbar û avên bin erd yê ku xwedî dike û yê ku rehekan bi ewkê dide xwedî kirin berf e. Mînak mesela aniha genim hatiye avêtin. Divê gere di şertên ewkta aniha berf hevana. Fakat ji ber ku zêde baran bariye ew genim aniha zer bûne. Bi vî hewayî bidome wê genim yek nexweşîkî, yek ewkekî wê têda derkeve. Ya em dibêjin fungal, nexweşiyên mantarî wê têda derkevin. Lê wexta ku berf bibare, berf binê xwe dixumxumîne germ dike û ji bo sermayê zî ew rehek, ew genim zêde xwe ewk nake, çê nake, hemû tiştê xwe xeweta xwe dide kok. û koka xwe xwedî dike, koka xwe geş dike û bi biharê re gava kokekî saxlem hatiye avakirin, bûyî re ew rehek xwe daha zêde ve dike û genim tümzetkî di standartên xwe yê ewk de bilind bû, geş bû û weşiyê xwe bi wî şiklî, bi wî hewayî de. Îsal baş baran hat.
lê li hin herîmên ku çandinî bi piranî lê tê kirin weke Amed, Êlih, Mêrdîn û Riha zêde berf nehat. Nebarîna berfê wê bandorek neyînî li ser çandiniyê bike. Ka em binêrin sedemên wê çi ne. Baran hat çû. Yani mehkî şunda ev bayê bakuren bibêjin, goranê ewkan de gişt be. Ew ba gava tenê li ser axê çi heye hemû buharê digire, ewî ewkê digire diçe yani. Bûyîşkilî ewk dide kirin. Fakat berf bûyîşkilî nîne yani. Ev baran diçe hinek art şil dike û wektin xwe de ser çeman û çem jî herekbarin diçin. Ji ber wî yekê mehkî şunda ew av liva tune, ev av liva nîne zî yani. Fakat berf gava hebe ew xwe dide bine axê û wî nema ewkê xwezayî dide çêkirin. Yê me yani me bi wî şiklî ewkekî nede ser xwezayê ji ber ku me xira kiriye hêdî xweza zî li goranê saziyê xwe ewk dike, refleksê xwe çê dike. Yani dîsa zî xwezakî, ekosîstemekî dîsa zî heye fakat xweza evî cezayê dide. Dibe ev ekosîstemda ji ber ku we bi vî şiklî kiriye hûn divada nikarin sûdê ji ewkê bistînin. û bi wî şiklî de mesela li Herranê gap hatibûn çêkirin. Projeyekî gapê bûn dewletê dabûn çêkirin. Digo işte em hem yek ji bo enerjiyê em kehriba dibêjin ji bo wî yek didu ji bo çandiniyê em vî barajê vî ewkê didin diyar kirin. Avê bi wî şiklî top kirin û axekî gelek mezin dam pêşiya xwe li alî Herranê. Rênçberên wa xwediyê ert rabûn wî avê xebitandin. Fakat wî avê gava xebitandin bi şiklekî mantiqî zî nexebitandin, bi şiklekî teknîkî zî nexebitandin. Carek te gubredan, îlaşdan, ax êdî kîmyayî de giş bû. Ji ber ku ew îlaj ewk hemû ketin pê. Avekî xerîb e. Li ser de ev rehekê ku têda hatine jiyandan kokê wan tiştê ku dixwazin em dibêjin makro mîkro element divê gere yek standardekî bêde. Gava ev ya bibe katalîzor bibe tiştekî dinan dibe wek xwey. Îjarê ev xwey zî ji bo ku konsantra wî zêde ye rehek wîya nagire. Ji ber ku nagire zî dimre. Êdî rênçber û ew karkerên li wa ji ber ku vî şaşiyê xeterî kirine ew nikarin tiştekî bikin. Xweza bi wî hawayê zî ewk dide, heyfê distîne yani. Dema zivistanek berrêk û pêk derbas nebe helbet tesîrên wê yê cuda jî çê dibin. Yek ji wan jî nexweşînin. Bi taybet dema berf nehat hem nexweşiyên mirovan peyda dibin hem jî nexweşiyên ax û xwezayê derdikevin holê. Gavat xwezayê mêzetkî yek derecekî nem zêdebûna wî û kêmbûna wî li ser xwezayê bandorekî cuda datîne. Lokasyonan ayrı ser hereman cuda datîne. Gavha baran zêde dibare nem zêde ye. û bi wî şiklî ew nem gava têda ewk dibe kêzkên ku em dibêjin li ser rehekan zirarê datînin. Mikroorganîzmayê ku em dibêjin zirarê didin. Evana hemû di wî şartê ewkê de di wî şartê germahiyê de nemê de xwe zêde dikin, popülasyon zêde dibe. Fakat gava berf heye evana jiyana wan êdî parî kêm dibe. Popülasyon ki piçûk dibe, hûn da nabe yani.
xwaza büyük dike. Tu carî ewkekî honda nake yani. Popülasyonu küçük dike. O popülasyon zî hatta salekî dinin wexta ku were ser zeviyê xwe xwedî bike û xwe zêde bike ew bike goranê wî tumzetkî gihîşt dema ku êdî te hilberînê rakir û ew hilberîn gava rabû ew popülasyona min hê zêde dibe. Ancak digije ku zirarê bide ewkê digije wî qadî feqet nikare zirar bide. Ji ber wî yekê ew seqem, cemet, berf popülasyonu ji bo ku berê da diqedîne hindik tiştekî dihêle wî jê êdî tesîra zirarê derdixe. Ji ber van sedemên ku endezyar û caman behsê dike, sala borî di hêla çandiniyê de gelek pirsgirêk derketin. Niha em binêrin sala par çawa derbas bûye û sedemên nebaşiya çandiniyê çine. İsal pir kêm xwediyê rezan hilberî insandin. Ev yazî ji ber ku buhar û zivistan nerm derbas bû. û tu tiştekî nedel we li nava xê da nem tune be, av tune be rast xwedî nabe. û piştî wî baranekî gava zêde bê di nav rezan da cûreyên nexweşiyan derdixe. Yani ji qiloroz em dibêjin nexweşiya wî, nexweşiya xwelî, vana hemû derdkevin, mantarî nexweşînin ew kin. Weşî hişk dikin, pel hişk dikin, wî fîkî êdî bixura ji bo tendurustiya xwe yek tekoşînekî ji bo ku dide êdî xwe nade ser ewkê, ser weşiyan, ser ciyê dinan û büyüşkilî ew dernakeve yani, tirî dernakeve yani. Ji bo îsal bi bereket derbas bibe û çandiniyek baş bêkirin helbet barîna berf û baranê giring e. Lêbelê ji bo hilberînek baş hin tişt dikevin ser milê cotyaran jî. Em nikarin bêjin ki em ê vî zirarê sedî sed bidin qedandin. Belkî ew tişt nemümkün e. Feqet ev tiştene hinek tedbîr divê gere em bistînin. Yê ku ert dajon divê gere evî tiştê bibînin. Yani demsal hatiye guhertin. Mehkî, mehûnîf hinek pêş de hatiye. Divê gere em goranê wî yek ewkekî cuda deynin. Yani em tiştê ku em datînin êdî em zû daneynin. Em hinek direng deynin. Genime, ceye, nîske, noke, êdî çi ese divê gere em goranê wî em êdî xwe bikin, eyar bikin. Goranê wî demsalê. Tu bi vî hewayê nekî sıkıntıye yani gava tu datînî û di wî wexta ku ax ewî rihekê ew dixwaze, baran dixwaze û baran tune, ew rihek najî. Ji ber wî yekê divê gere mehkî ya zî goranî wî eyar bikin, mehkî û tiştekî çend roj ya zî heftekî zêdetirîn êdî ewkê xwe bi wî şiklî deynin. Di teknîka çandiniyê da zî ev tişt heye yani yek fîkîkî tu karî zûka deynî
و تو کاری هنک درنگ زیدینی یه درنگ پاری او که شغل کی وی زیاده چه نابه فقط افتشته آنها دوی گرم درنگ دینن یعنی گوران وی خوازای وی او که وی سیستمی دوی گرم درنگ دینن لسروان او کان بدن کرن و به آخر ازی دوی گره خوش یک مکانیزاسیون کی به دیار کرن جوتاوی او که وی دوی گره رند بکرن کو گاوا او باران بباره چخاسا توی او که تدا بری سکناندن وی نمه او قاسا جبوی رحکه باشه یعنی her ku çiqas teknolojî bi pêş dikeve mirovahî xwezayê xira dike. Di çandiniyê da jî mirov vê yekê dibîne. Cotkariyek ne baş û bikaranîna maddeyên kîmyavî zirarek mezin dide ax û avê. gübreyi ku em didin diyar kirin tê xeptandin bana bi rastî ser axê yek tiştekî ewa cuda datînin me berîzî me gotibûn gava tu davê jî axê ev kimyasalên nav axê cuda ne tu viya zî didî cîkî da tu rihekê dihewsînî rişwetê tu dibêjî ez çiqa bidim te divê gere te xwasa ewk bibî gava tu nedîzî rihekê dî xwe ewk nake xwe mezin nake em axê dihewsîn rişwetê em rihekê dihewsîn rişwetê gava tu nebezî ev tişt çê nabe lê tiştê neyînî ku li ser bandora ku li ser axê datîne diyar kezî yek gava zêde tê avêtin kes dibêjin ki em çiqa zêde bavêjin ew xwasa wê zêde wê fîkiyê me wê hilberînê me jê bistînin lê tiştekî wanî tune yani qasê ku ihtiyacê heye karê bixwe feqet gava tu zêde davê jî ew kimyasala ax digişt be ew wiya zîn karê bigire dudu bi baranê bi berfê gava ku ev av diçe bin axê û ava bin axê xwedî dike wan kimyasal zî dikevin nav wî niha ana tu mizetkî bi rastî yani pir ciyan da kanî û rûbarên ku henin êdî bin tesîra van îlacan da êdî ew tişt têda zêde derdkevin tu mizetkî ew kevan zêde derdkevin ji ber ku zêde tedaya axê û ax xuya ji nav xwe derdixe yani ji xwe dûr dixe ji ber ku em şaş davêjin yani zêde davêjin û carna ihtiyaç tune em davêjin çünkü em kontrola axê nizanin di nav axê da çi heye tu carî wî ew kez naykirin yani yê ku vî tiştê ew dikin divê gere van tiştan berbiçav bînin Li tevahiya Tirkiye bi taybet jî li Kurdistanê çandinî kêm bûye. Çandinî bi destê dewletê ketiye astek nebaş. Ji ber polîtikayên hikûmetê îdî genim û ka jî ji dewletên biyanî têne îthal kirin. Helbet bandora vê yekê li ser cotkaran gelek çêdibe. یه دولت پولیتیکایی وی چاندنی تونه هبزی دو uçurmaya da xubар daya xware jiber ku tu ew kekî sistem ki nedane pêşiya xwe û tu sistem ki tune yezî hele li herema Kurdistanê eviya zêdetinî xwe de nîşanda yani tu ew kekî wanê ku binin pêşiya xwe nînin tenê hinek tiştan kontrol dikin ew çe qaseyê ku xwedî erd dibin didin ew kê
لسر وانا هناك تشتان كنترول كن بينها تفي عرضي او قصا جوتيه تفي او قصا جوتيه چخاسياتي جوتن چهاتي جوتن او ندياره يعني دالی چاندنی دا او که کیوان نمایه پولیتیکای کیوان نمایه سیستم کیوان نمایه فقط افتشته پرانی خدانه سر ادخالاته گنم ما ادخال کریه ما کا ادخال کریه کا yani لخوازایا وی او که دا تو در که وی کشه پن لکایت کی کا هاتیه ادخال کرد به پاراتیو مچویه سندیه yani emketine politika çandini gihaş de vikadı yani. Jiberiye kez diyeceğim sistem ne maye? Sistem çiye anaha çen neziki sistema devleti Mirovevan için biyani devlete biyani henek şurat tiştan dibinin o tinin dibejin emkanın van tiştan bikin naf okey Türkiye o tümzet ki gazete resmi da نزانم کیجان دولتی را نزانم چه پروتکل کی چکریه هن دزانن yani آنها بوهایی کی گلک زده هیه تو گبره به دلار دستینی تو işte ilaç به دلار دستینی benzin sadi sesat zam hatiye ser و büyük zamı tevlu vergiyi ve tudustini benzine tutxaptini jiboy ku art biri ev kırını falan o bevan وان تشتان همو وی تشتکو تو هلبرینا یوجد کی او کایی زیادت که بوهایی یوزیدت که لدروا گاوا مالی کو ادخال تنه به ارزان تنه مالی و محصولات رنچبر و خودی عرض نکاره بفروشه و نکاره القرشی وانا مجادله کی بکه و لدست دادبینه یان جار نازی لدناف زوی دادمینه پر جیان آنها ایدی چاندنی نایکر. ام دبیجن işte navbera her رو çeman ام دبیجن فرات و دیجله دوی گره جی cenneta çandeniye bana le آنها مخابن tutuştekinine yani. پر kemin yani.